Rejima Irane deriye Goristana Xaveran dahistin. Peka davi raporên belavbûyî, hêzên hovên evlehî û tepeserkerên intizamî yên rejîmê çarekê din, rêgirî li çona malbatên girtiyên siyasî yên dehîka şestan bo nav Goristana Xaveran a bajarê Tehranê kirîne û deriye çon bo nav Goristanê dahistîne. Peka wan raporan, malbatên wan kurbaniyên cinayetên dehîka şestan a rejîma Îranê, rêya çona nav Goristanê gulrêj kirin û hejmarek jî wan destiyên gulan bi ser dîwarê Goristanê ve avêtine nav Goristanê. Wan malbatan li sala derbasbûyî de bîşandîna nivîsekê bo serkomarê rejîmê ragihandibûn, ku zêdetir jî yaz dihêve ku rejîma Îranê rêgirî ji çona wan bo ser gora zarokên wan dike û piştî derbasbûna salekê hêj çi bersivek bi van malbatan nehatiye dan.